Ji navenda nûçeyên Orient News bultena Kurdî êvar baş. Teqîneke xwekujî li navenda asayîşê li Qamişlo di encamê de kuştî û birîndar û li Reqayê welatiyên Kurd ji zilma DAIŞ'ê berê xwe didin Til Ebyadê. Salih Mislim li gel Dawud Oxlu Demirtaş dicive û hêzên Burkanê li Fura dibêjin tewanbarkirina me bo parçekirina Sûriyê tiştekî ne rast e. Li Qendîlê di navbera PKK û PDK Îran civîn û encamên hevrêziyê û kuştina 42 çeteyên DAIŞ'ê ji nav wan heşt kesên Elmanî li Mûsilê. Îro danê sibehê li ber avahiya Asayîşa Qamişlo teqîneke xwekujî çêbû û di encamê de du karmendên asayîşê şehîd ketin û şeş kesên din jî birîndar bûn. Li gorî agahiyên nûçegihanê me ku ew kesên ku teqîneke xwekujî pêk aniye erebe û kincên asayîşê lê bûne. Beriya ku biteqîne jî gule berdana hêzên asayîşê paşê xwe teqandiye û li gorî berpirsê asayîşê Ciwan Îbrahîm nasnameya wî beyanî ye. Civînê hevalê me yê şehîd ketî ê her ji ber vê hevalê Îbrahîm Resûl şehîdê me tune ne. Hinek birîndarê me sê çar heb hene pir sivik in. Bîskê din ew ê jî derkevin mustexfê de. Wekî din rewş baş e. Dihat texmînkirin rojî bû. Di cebhê de jî DAIŞ bin keftibû û giranî bidin tektîkê vî rengî hundirê bajaran de. Pêwîst e li hember vê tektîkê, li hember emeliyatên întiharê em wek asayîş hîn bêtir tedbîra bigirin. Vê çerçeveyê de em ji bo hazirbûna we navendên ragihandinê û meydanîbûyîna we bi hedes re hebûn û sekinandin em spasiya we jî dikin. Hemû navendê ragihandinê hatine vir. Piştî ku hêzên YPG, YPJ û Burkan li Furat bajarê Girê Spî çeteyên DAIŞ'ê rêzgar kirin, gelek kesên li bajarê Reqayê jî dixwazin ku ji ber zulma çeteyan birevin û hinek jî ji wan berê xwe dane bajarê Til Ebyadê. Piştî ku Girê Spî ji çeteyên DAIŞ'ê hate rêzgarkirin û şîneyên wê nefeseke rehet wergirtin, şîniyên bajarê Reqayê jî û bi armanca ku zulma çeteyan xelas bibin û jiyaneke bi ewle bidomînin hewl didin ku birevin gelên kesên ku dixwazin birevin. Berê xwe dane Girê Spî û hinek ji wan jî gihîştin bajarê Til Ebyadê. Derbarê nûçeyên hatine belavkirin ku hêzên Burkan el Furat û yên YPG YPJ kar li ser parçekirina Sûriyê û şerêkê tîreyî li dijî Ereb û Tirkmanan dikin, berdevkê fermî yê Burkan el Furat Şerwan Derwîş ragihand ku aliyê bi rastî Sûriyê parçe dike DAIŞ e û em wek hêzên Burkan el Furat di encama şerê me de li dijî DAIŞ'ê navçeyên Sûriyê rêzgar dikin û em li dijî parçebûnê Sûriyê ne. Her wisa Derwîş anî ziman ku aliyên wan tawanan li dijî me belav kirine li gorî berjewendiyên xwe vî karî dikin û ew alî ji hîn welayetên dervayî Sûrî têne pêşkêşkirin. Her wiha tê ragihandin ku tiştekî ku wan tawanan li dijî me tekez dikin tune ye. Derbarî şandina Îtîlafa Sûrî ji komîteyeke şopandinê re berdevkê El Furat da diyarkirin ku di wan de endamên komîteya Îtîlafê hîn kesên hene ku berî du salan heman kesan zarokên Girê Spî digirtin û radestî DAIŞ'ê dikirin. Hevpeymaniya Niştîmanî ya Dijberiya Sûrî komîteyek ava kir ji bo lîkolînê derbarê wan nûçeyan de bike ku dibêjin Ereb û Tirkman ji Girê Spî bi darê zorê hatine derxistin. Her wiha Kantona Cezîrê daxwaz ji rêxistinên navdewletî dike ku seredana Girê Spî bikin. Li gorî malpera Îtîlafê, Desteya Siyasî ya Îtîlafê di civîna xwe ya duh de biryara avakirina ji bo lîkolînê derbarê wan nûçeyan de da. Ew komît ji çend endamên Desteya Siyasî, nûnerên Wezareta Dadî ya Hikûmeta Demkî ya Dijberiyê, nûnerên Rêxistina Mafên Mirova yên Kurd û yên civaka sivîl pêk tê. Desteya Siyasî ya Îtîlafê diyar kir ku erkê komîteya wan ew e ku li gel koçber û kesên ku ji ber şer reviyane bicive, ji bo ku bizanin ka ew dixwazin vegerin navçeyên xwe yan na. Li gorî biryara wê desteyek komîteya wan wê her wiha seredana Girê Spî û gundên derdora wê jî bike û derbarê rastiya wan nûçeyan de lîkolînê bike ku dibêjin xelk bi darê zorê hatine koçberkirin. Ji aliyê xwe ve Desteya Pêwendiya Derve ya Kantona Cezîrê nameyek derbarê wan nûçeyan ji rêxistin û saziyên navdewletî yên mafê mirova xwest ku seredana wî bajarokî bikin û ji nêzîk ve rastiyê bişopîn. Di wê nameyê de Kantona Cezîrê ragihand ku serkeftina li her du kantonên Kobanê û Cezîrê û derxistina çekdarên DAIŞ'ê ji Girê Spî ne bi dilê hin aliyên herêmî û navxweyî bûn, lewma hewl didin vê serkeftinê bi beşdariya Artêşa Azad û Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî weke komkujiyekê bidin naskirin. Kantona Cezîrê di nameya xwe de ji rêxistin û saziyên mafê mirova yên navdewletî ku seredana navçeyên ku ji destê DAIŞ'ê hatine derxistin bikin û ji nêzîk ve rewşê bişopînin. Desteya Pêwendiyên Derve ya Kantona Cezîrê wiha domand, Em ê bi erkê parastina wan rêxistinan rabin ku bi serbestî lîkolînê derbarê wan nûçeyan bikin. Ev çend roj in ku hikûmeta Tirkiyê û hin aliyên ser bi dijberiya Sûriyê ve nûçeyan dikin ku YPG li bajarokê Girê Spî li dijî Ereb û Tirkomanan komkujî pêk anîne lê heta niha tu belgeh di vê derbarê de belav nekirine. Li herêma Efrînê duh roja Şemiyê qanûna erka xweparastinê dest pê kir. Her wisa Serokê Desteya Berevanî li Efrînê Ebdo Çilo ji Orient News re diyar kir ku bêhtirî 180 xort beşdarî erka xweparastinê bûne û ew piştî çend rojan dest bi perwerdekirinê li kampa Kefercenê dê bikin. Îro danê sibehê karwaneke nû ji madeyên mazot ku 300,000 litir pêk tê gihîşte herêma Kobanî. Her wisa ev karwan ji herêma Cezîrê hatibû şandin bo Kobanî û ew ji aliyê rojhilatê herêmê ve derbas bû. Tê zanîn ku Rêveberiya Xweserî buhaya litirê mazotê xistiye ta 20 leyreyên Sûrî da ku zehmetî li ser sivîlan kêm bibe. Tirkiye derheqê deriyê sînorî yê navbera Kobanê û Bakur de biryareke nû daye û ragihand ku sînorê wê yên dixwazin derbasî Bakur bibin tenê du rojan vekiriye. Sîstema hatina çûnê û di navbera Kobanê û Bakurê Kurdistanê ne hate guhertin. Êdî her hefte 200 kes dikare ji Kobanê derbasî Bakurê Kurdistanê bibe. Nûçegihanê me li Kobanê ragihand ku hikûmeta Tirkî biryar daye deriyê sînorî ye û di navbera Kobanê û Bakurê Kurdistanê de di hefteyê de rojên duşem û pêncşemê vekirî be. Li gorî wê biryarê hikûmeta Tirkî her hefte di rojên duşem û pêncşemê de 200 kesan dikare ji Kobanê derbasî Bakurê Kurdistanê bike. Lê ji bo kesên ku dixwazin ji Bakurê Kurdistanê vegerin Kobanê, sînor her roj vekiriye. Beriya niha di hefteyê de sê rojan derî ji xelkên Kobanê re vekirîbû. Lê ji bo kesên dixwestin ji Kobanê derbasî Bakurê Kurdistanê bibin, derî hatibû girtin û tune li ber nexweş û şandinên siyasî vekirîbû. Berî ku Til Ebyad rêzgar bibe û di dema desthilatdariya rêxistina DAIŞ'ê de jiyana welatiyan hatibû rûxandin, kiryarên DAIŞ'ê li ser wan pir tund bûn û şêweyên serjêkirinê di mîjiyê zarokan de hatibû çardin. Nûçegihanê me Ekrem Salih li rewşa welatiyan pirsiye û ev rapor ji me re amade kir. Di herêmeke leşkerî de û di bin agirê Yekîniyên Parastina Gel û DAIŞ'ê de gelek çîrokê bêdîmen hebûn. Gundewarê Girê Spî herêma herî balkêş bû ku kiryarên DAIŞ'ê jiyana welatiyan rûxandibû. Me li van xelkan guhdar kir û wisa ji me re axivîn. Berê em bin desthilata DAIŞ de bûn. Kesê ku digotin DAIŞ serê wî jê dikirin û jinê ku çekên reş xwe nedikirin lê dixistin. Em nizanin ji riya Silûgê Reqê dihatin, lê yên ku serê wan jê dikirin me nedîtîn. Lê me tim serî jêkirî li bajêr dîtîn. Me berê xwe da bajêr û me dît ku DAIŞ'ê tirsa YPG xistibû dilê her kesê ereb de û li ser dirêjahiya salek û heft mehan DAIŞ'ê hewl dida ku nifşekî necatperest li Girê Spî çêbike. Berê deh deqan ez ji Reqê dihatim. DAIŞ got wê YPG perê we ji we bistîne, lê ez hatim bi rewş pir xweş e. Zarokên Girê Spî şêweyê serjêkirinê û kuştinê ji kamîra me re wisa şîrove kirin. Kêr derdixistin û wî dirêj dikirin û serî wî ji derbekê re jê dikirin. Her wiha xelkên bajêr yên ku tevlî DAIŞ'ê bûbûn destê xwe danîn li ser mal û milkên Kurdan ku Kurd ne xwedî maf in di vî bajarî de. Em derketin çû Tirkî, yekî ji bajarê Til Ebed ji Girê Spî, navê xwe Mihemed Hemo Diyaba ew û birê xwe DAIŞ bûn. Dikana min birin, yanî got me ji DAIŞ kirî, min bi xwe ev wan re iştexîlîm jî bi telefonê wesayîq jî cem me hene. Bi wan re iştexîlî min got va mihela te bû a me em win kurmanc ê nave nagirine vê derê we, va ne erdê wê. Piştî rizgarkirina vî bajarî ta anha av û elektrîk peyda nabe. Wisa jî Kêmasî di gelek pêdiviyên jiyanê de heye. Piştî ku hêzên hevbeş ev bajar rizgar kirin, êdî pêwîstiya welatiyan bi pêdiviyên jiyanê yên sereke heye û ev jî di pêşerojê de bersiva wê dê diyar be. Ekrem Salih Orient News, Girê Spî. Wezareta Karê Derve yê Amerîkî û di raporekê de dibêje ku pênc welat di nav wan de Sûriyê ne teror ji rêjeya 60 ji sedî li wan çîbûye. Wezareta Karê Derve yê Amerîkî raporek li Kongrês re şand ku tê de Sûrî, Iraq, Nîcîrya, Efxanistan û Pakistan welatên ku karê tundrew di sala 2014 de bi rêjeya 60 ji sedî li wan çîbûye. Li gorî heman raporê ya ku roja Înî ya borî derket, Hejmara êrîşên tendirew gihîştiye 13,463 êrîş û encamên wê gihîştine 3700 kuştî û 4791 birîndarî. Li gorî Wezareta Karê Derve yê Amerîkî ev çar yekê ye ku hejmareke wisa bilind e ji çekdarên beyanî tên Sûrî û ev yek ji ber bandora alavên peywendiyên civakî çêdibe. Encama karê tundirew di 2014 de 3700 kuştî û 4791 birîndar. Li gorî hîn alavên ragihandinê Almanya ku li gorî jêderekî siyasî di rejîma Sûrî de da diyarkirin ku Beşar el Esed ji şandeyê navnetewî re Dêmasto re xwest ku çareseriya leşgerî ji ya siyasî baştir e û dive ku em terorê li welatê xwe biroxînin. Heman jêderî da diyarkirin ku Beşar el Esed ji Dêmistora re got ku ew parêzgehên Sûrî bi bermîlên teqîner topbaran nake û li ser vê yekê ku ew topbarana kêm bike û wê dûrî sivîlan bikeve. Her wiha Esed xwesteka Dêmistora ku hilbijartinên nêzik li Sûrî çêbike qebûl nekir. Wezîrê Karê Derve yê welatê Fransa Laurent Fabius da diyarkirin ku ew çareseriyeke siyasî rabin li Sûrî ji çê bikin û li gorî ku Beşar el Esed naxwaze. Fabius û di kongrekê de li Qahîra da diyarkirin ku ew aliyên rejîma Sûrî û dijberiya Sûrî li hev bicive û nexwest ku navên aliyên rejîma belav bike û ew jî ji tirsa ku li ser jiyana wan tune be. Li Rojhilatî Gundewarê Hemsê hîn çalakvanan ragihandin ku hêzên rejîmê leşgerên xwe li derdora balafirxaneya Tifûr ji aliyê bajarê Firoqlos kom dike. Her wisa û li gorî hîn jêderên meydanî ku çeteyên rêxistina DAIŞ'ê hemî deverên entîkeyan li navçeya kevnarxaneya mayîn kirin da ku wan wêran bike. Di heman demê de gelek welatên sivîl li bajarê Tedmur bi sedema kêmbûna elektrîk û avê koçber bûne. Derbarê rewşa meydanî li Sûriyê li gundewarê Hemsê firokeyên rejîmê bajarê Tedmur bi bêtirî 60 êrîşên asîmanî armanc kir û li Laziqiyê ketîbeyên beravê yên bi ser Artêşa Azad ve xalên rejîmê topbaran kirin. Ew ragihiyên bêtir di rapora bê de em temaşe bikin. Li rojavayî gundewarê Şamê topbarana firokeyên rejîmê li ser gundê Wadîbere de ji dema borî ve dijwar dibe. Her wisa hîn çalakvanan ragihandin ku firokeyên rejîmê navçeya Cebel El Qesr ya di navbera gundên Berheliyê û Kefr El Ewamîd de bi 12 bermîlên teqîner armanc kirin û li gorî hîn jêderan ku di encama vê topbaranê de gelek sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li aliyekî din li Bakurî gundewarê Quneytrayê Artêşa El Fetih a bi ser Artêşa Azad ve di daxuyaniyekê de ragihand ku hêzên wê rêbenda polîsên leşkerî ya li kevîka bajarê Xan Ernebe kontrol kirin. Di heman demê de li derdora bajarokê Xidir şer di navbera Artêşa El Fetih û leşkerên rejîmê de rû da û di encama vî şerî de sê tankên hêzên rejîmê hatin têkşikandin û gelek leşker hatin kuştin. Li Rojhelatî gundewarê Himsê hîn toreyên ragihandinê dan diyarkirin ku firokeyên rejîmê taxên li Rojava û Bakurî bajarê Tedmur bi 60 êrîşên asîmanî topbaran kirin û di encamê de bêtirî 30 welatiyên sivîl ku piraniya wan ji jin û zarokan bûn jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. Ji aliyê xwe ve çalakvanan ragihandin ku hîn kesên ku di vê topbaranê de birîndar ketin bo nexweşxaneya Reqa hatin veguhestin. Li gundewarê Laziqiyê ketîbeya beravê ya duyemîn a ku bi ser Artêşa Azad ve ragihand ku hêzên wê stasyona elektrîkê ya li navçeya Ras El Besît û hejmarek xalên hêzên rejîmê bi mûşekên hawinan topbaran kirin. Her wisa hate zanîn ku di encama vê operasyonê de gelek ziyanên madî û canî gihane leşkerên rejîmê. Bulten berdewam e navbereke biçûk em li vegerin. Alavên ragihandinê de. Di riya hemî alavên ragihandinê de em bi we re ne. Her nûçeyek gelek şiroveyan dide. Eger tu bixwaze nas bike ji li dora te çê dibe. Gulaliyanê Orient News, bajarê Girkêlegê. Serdûn Sîn Orient News, Dirbêsiyê. Sîpan Dêrkî ji bo Orient News, Swîsre. Şêrwan Mele Brahîm Orient News, Hewlêr. Ciwan El Kurdî Orient News, Amûdê. Muhyedîn Îso, Orient News, Vienna. Ekrem Salih Orient News, Hesekê. Ciwan Îbiş Orient News, Efrîn. Îmad Kurd Orient News, Qamişlo. Meksî Mele Îsa Orient News, Berlîn. Welat Bekir, Orient News, ji Meydana Azadî li bajarê Kobanî. Bultena Kurdî di Orient News de. Yê ku bihîstiye. Ne wek yê ku dîtiye. Teqîneke xwekujî li navenda Asayîşê li bajarê Qamişlo û di encamê de kuştî û birîndar û li Reqayê welatiyên Kurd ji zilma DAIŞ'ê berê xwe didin Tel Abyadê. Salih Mislim li gel Dawud Oğlu Demirtaş dicive û hêzên Burkan li Furat dibêjin tewanbarkirina me bo parçekirina Sûriyê tiştekî ne rast e. Li Qendîlê di navbera PKK û PDK Îran civîn û encamên hevrêziyê û kuştina 42 çeteyên DAIŞ'ê ji nav wan heşt kesên Almanî. Li gorî malpera Mêrdlife, Hevserokê Partiya Yeketiya Demokrat, PYD, Salih Mislim duh bîstî Hezîranê derbasî bajarê Qoserê bû û berê xwe da Mêrdînê. Salih Mislim ji Qoserê bi otombîleke asayîşên Tirkî bo firokxaneya Mêrdînê hatiye veguhestin dema ku otombîl gihîşte firokxaneyê û ji ber ku hejmarek rojnamevan ji hola VIP çavederêke dikirin otombîlê bi riyeke din Mislim gihande ber deriyê firokxaneyê. Biryar e jî ku Salih Mislim tevlî civîneke Serokwezîrê Tirkî Ehmed Dawûd Oxlo û Hevserokê Partiya Demokrata Gelan hdp Selahedîn Demirtaş derbarê rewşa Til Ebyedê û gotina ku dibêjin PYD li wê navçeyên Kurd û Ereb ji wan deveran derdixînin bibe rojnamevaniyekî ji Merdînê ku nexwest navê xwe eşkere bike ragihand ku Merdînê Salih Mislim li gel berpirsiyarekî ewlekariyê civiyaye û piştre jî berê xwe daye Enqereyê. Di kongreke rojnamevanî de ku li Mêrdînê hatibû lidarxistin û bi hevdestkirina aktera Amerîkî Angela Jolie, Serokkomarê Tirkî Recep Tayyip Erdogan ragihand ku ti niyet li ba wî tune ye ku Serokwezîrê Tirkî Ehmed Davutoglu di avakirina hikûmeteke nû de beşdar be. Hevdem û li gorî rojnameya Hurriyet a Tirkî ku peymana destûrî ji hêla parlamentoya nû ve dê di roja sêşeme bê de pêk were. Hêjayê bibîrxistinê ye ku eger di 45 rojan de hikûmeta hemahengiyê çênebe, ji mafê hikûmeta Tirk e ku hilbijartinên zundî çêbike û ev yek ji gorî penda destûrî ya 98 ye. Belê temaşevanê hêja ji bo rawestandin li ser mijara di navbera Tirkiye û aliyê sînorî ji Girê Spî em niha berê xwe bidin Îstanbul û ji wê derê rojnamevan Mesûd Kizmaz li gel me ye. Kek Mesûd tu bi xêratî vê bultenê îro Salih Mislim dibe mîvanê Enqerê. Gelo çilba Salih Mislim tu texmîn dikî wê hebe? Birêz Mesûd dengê min dibîsî? Xuya ye ku denga hatiye birîn ji jê derve em hewl bikin careke din lê vegerin. Belê. Li Qendîlê duh şandeyên PDK Îran û PKK civiyan û di civînê de pêşengiya PDK Îran Nazir Qadirî û yê PKK jî Cemîl Bayix kir. Li gorî agahiyên di hevdîtinê de her du aliyên ji bo rewşa aram bibe biryar dan ku derbarî hev antî-propagandan nekin. Hate gotin ku şandeya PDK Îran di civînê de amaje kiriye ku di wan civînan de di navbera her du aliyan de peywendiyeke dostane pêk bê û rêberê PDK Îran Nezîf Qadirî derbarê civînê da zanîn ku şandeyê pkk ji bo wan wiha got, Ji bo çareserkirina pirsgirêkan em helwesta we ya siyasî qebûl dikin. Hate zanîn ku derbarê bi cihkirina PDK Îran ya li herêma Keleşînê de rayedarên her du partiyan dê careke din bicivin û ev cara siyemîn e ku pkk û PDK Îran ji bo çareserkirina nakokiyên xwe dicivin. Tê zanîn ku roja 24 ê Gulana îsal li devera Keleşînê li ser sînorê Başûr û Rojhilat di navbera pêşmergeyên PDK Îran û gerîlayên pkk de şer derketibû. Di wî şerî de pêşmergeyek şehîd bûbû û sê kesên din jî birîndar ketin. Jêderekî ji hêzên pêşmerge ragihand ku 42 çete ji DAIŞ'ê hatine kuştin, heşt ji wan kesên Almanî ne û di pevçûnên roja Şemiyê de li navçeya Tilkêf nêzîkî Mûsilê mirine. Ew jêder ragihand ku hêzên wan dikarîbûn serkirdeyê DAIŞ'ê li Tilkêf, Ebû Elqema, di nasnameya xwe ya Efexanî de bikujin li gel deh çeteyên ku parastina wî dikirin. Ew jêder berdewam kir ku termê 22 çete ji DAIŞ'ê gihîştine navenda bijîşkî ya Mûsilê, ji wan heşt serkirde ne ku nasnameya wan Almanî ne û neh çete hatine kuştin nêzîkî navçeya Batûfa dema ku hêzên pêşmerge ew bi bombeyan armanc dikirin. Artêşa Amerîkî di daxuyaniyeke de ragihand ku balafirên Amerîkî û hevpeymana navnetewî 22 operasyonên asîmanî li dijî navend û çeperên DAIŞ'ê li Iraq û Sûriyê pêk anîne. Li gorî wê daxuyaniya ku îro hatiye belavkirin li Iraqê, balafiran li bajarê Qaîmê li xaleke kontrole ya DAIŞ'ê dan. Her wiha otombîleke mezin jî têk birîn. Artêşa Amerîkî ragihand ku piraniya operasyonên asîmanî yên li Iraqê li nêzîkî Mûsilê bûn ku li navçeyên Şengal, Mexmûr, Til Efer û navenda DAIŞ'ê dan. Her wiha li parêzgeha Enbarê jî li bajarê Rûmadî û Felûca, her wiha li parêzgeha Selahedînê jî li bajarê Bêcî navendên DAIŞ'ê dan. Derbarê operasyonên li Sûriyeyê jî artêşa Amerîkî wiha got, Balafiran şeş operasyon li dijî DAIŞ'ê pêk anîn li bajarê Hesekê, Til Ebyedê û Reqayê jî li dijî DAIŞ'ê dan. Di encama lêdana balafiran li Iraqê û Sûriyê gelek ziyanên madî û canî yên DAIŞ'ê derketin. Şandeya Netewên Yekbûyî ya taybet bû penaberan û şanogera Amerîkî Angela Jolie di roja penaberan ya cîhanî de seredana kampên penaberan li Tirkiyeyê kir û ragihand ku babalata penaberan li cîhanê hatiye ji ber ku civaka navnetewî alîkariya penaberan red dike. Her wisa Angela Jolie û Komîsera Netewên Yekbûyî Antonio Guterres û bi boneya Roja Penaberan ya Cîhanî diyar kir ku bobalata ku li ser gelê Sûrî derbas bûye li hemaya cîhanê çê bûye. Angela Jolie bang li welatên cîhanî kir ku alîkariya penaberên Sûrî û Iraqî bikin ji ber ku rewşa wan pir lawaz e. Çalakiyên Roja Cîhanî ya Penaberan li Herêma Kurdistanê ji bo penaberên Sûrî li dar dikevin. Heyviya penaberan ew e ku vegerin malên xwe û gotina penaber li ser navê wan were rakirin. Zanayariyên bêtir di rapora peyamnêrê me Rod Îbrahîm em temaşe bikin. Ji heyama zêdetirî çar salan penaberên Sûrî bi giştî û yên Kurd bi taybet Roja Cîhanî ya Penaberan bi dilekî şikestî vê rojê pêşwazî dikin. Ku ew e saleke din li penaberiya wan zêde dibe û xemê wan pirtir dibe. Rêveberiya Kampa Domîz çalakiyek ji bo vê rojê li dar xist. Me filmekê ser penaberan û awaran li Herêma Kurdistanê me heqet ku miletê Kurd çend nexweşî dîtîne me pêşkêş kir. Ev e jî derbirîn bi hindê bû ku me wek miletê Kurd hemî gava derî dîtiye, nexweşî dîtiye û jiyan zehmet dîtiye bo hindê ku bişên em bigehîne armanca xwe ya hera mezin. Li hêlekê din li Duhokê rêxistina UNHCR bi hazirbûna cîgerê parêzerê Duhokê pêşingehek ji bo penaberên Sûrî û yên Tirkî yên ku berî deh salan penaber bûne û awareyên Mûsilê û Şingalê û derdora wê li dar xist. Û bi vê helkeftê jî daxwazê dikin şemî rêkxirawêt UN'ê û rêkxirawêt NGO û her wisa hikmeta federal ku destê harîkariyê bigehîne van awara û derbedera çunka ve pêtivî hemî harîkariyan e pêtivî hemî xizmetan e. Seraray ku parêzgeha Duhokê ku eve nêzîkî pitre salekê ku ev aware û ev penabere lê akincî bûyîne. Penaber dibêjin penaberî ji wa re bûye wek xewnekê, nizanin wê kengî jê hişyar bibin ku ew li cih û warê xwe ne. Penaber bûn tiştekî gelekî nexweş e. Em bi hêvî ne înşallah piştî vê rojê yanî em mutmenî ne tiştekî yanî gotî nêzîk û ne dûr înşallah em hemû vegerin welatê xwe û ev navê penaberbûnê ser me re be yanî. Weke vê rojê em mala xwe bin. Kes ti cejna ji bo me çêneke. Em mala xwe, em bêne bîra xwe vê rojê û hemû bi kêfxweşî vegerine cihê xwe û aramî bikeve dinyayê de. UNHCR rêxistineke navdewletî ye ku ew mafê penaberan diparêze. Lê tê zanîn goneyek yan dido lê bi sedan karkerên penaber mafê wan hatine binpêkirin bê ku ev rêxistin yan rêxistinên din ê mafê mirovan bi hewara wan ve here. Tenê bi gotina dibêjin em ê hewl bidin golwa xwedî derkevin. Ev e wez'ekî cida ye. Eger ew şexsey ku mexdûr bîye muraceeta rêkê qanûnî bikit, ekîd 100% dê de'm bo ête kirin, dê rêberî bo ête kirin, dê muşkîla wî hel bibe. 130,000 penaberên Sûrî piraniya wan Kurd in sînorê parêzgeha Duhokê de hene. Di her roja cîhanî ya penaberan de li parêzgeha Duhokê cihê herî mezin ji penaber û awareyên Herêma Kurdistanê dimînin, cih ji penaberên Kurdên Sûrî û awareyên parêzgeha Mûsilê û Şingalê û derdora wê. Her sal wek vê rojê hêviyên penaberan ku vegerin cih û warê xwe û rewşa wan çareser bibe. Heman demê de navê penaberiyê jî li ser wa bête rakirin. Ji bo Orient News, Rod Îbrahîm, Duhok. Heyva Remezanê li gel bihabûn û kêmbûna pêdeviyên jiyanê bi tevahiya bajarên Kurdî bi zehmetî derbas dibe. Derbarî rewşa aborî di meha rojî de nûçegihanê me li Hesekê Homan Cezîrê ev rapor ji me re amade kir em bi hev re temaşe bikin. Hatina meha rojiyê li ser xelkên bajarê Hesekê li gel rewşa aborî a xerab gelek alozî bi xwe re anî. Bi taybet mijara zehmetiya bi destxistina pêdiviyên jiyanê. Dema ku alavên xwarinê bi buhayî li bazaran tên firotin. Dibe sedem ku pêkanîna erkê rojiyê li ba gelek kesan neyê cîbicîkirin. Es'ar biha ne. Xudra biha ye, fêkî biha ye. Kes nikare bikire. Xasten piştî vê hisara hanekê. Îro du roj rêve bûyî piçikî xudra daketî bes ew ne nitaqekî erzanbûnê ye, dîsa biha ye. Dibîne ser mesela muwatin, muwatin nikare vê rojiya hanekê biqedîne ke sewa en ji aliyê xudra ji aliyê fêkî de û sewa ji aliyê ferûca de. Yanî ferûc îro kîlo bi 700 725 wereqa ye. Mewad gelkî biha bûne. Xudra biha ye. Em dixwazin ku piçikî erzanî çêbibî. Mijara ku bêhtir bandora xwe li ser jiyana welatiyan dike, buhabûna pêdiviyên jiyanê ye. Lê li gor nerîna firoşkaran, sedema buhabûnê girêdayî keysebaziya bazirgana ye û bi buhaneya qutkirina riyên bazirganiyê, tevaya alavên xwarinê bi nirxên buha li bazaran tên firotin. Ji rojê yanî tiştek car zêde dibi solê 15 werqa serê kîlo û xudra erd û talebe. Xudra wellahî mabêna rokê û rokê sed wereqe daket dopêr. Yanî hebe wê sed wereqe dakev tune wê sed wereqî tîcar îhtîkarê bikim wê bide. Di rokê roja berî wê min bi sed û notî kerî min do bi sedî kerî. Not wereqe serê kîloyê di rokê de Ellawekîlek. Yanî îhtîkar biner ki xudra tune di cî diba ser mêzînê dermal me diqulipin ticar. Meha rojiyê di germa havînê de dê bi alozî derbas be. Ji bilî buhabûna alavên xwarinê, kêmbûna av û elîketrikê jî li demjimêrên dirêj cihê astengiyê ye ji kesên bi rojî re. Di rojê de es'ar buha ne û milet û kêm em kêm av in û kêmanî di avê de heye û kê bi saeta av û kahrebe qut bûne û dîsa jî di wilo de beşekî baş miletê me yê Kurd rojiya xwe digirin. Rewşa aborî li bajarê Hesekê pir bandora xwe li ser jiyana welatiyan dike. Nemaze di meha rojiyê de, dema ku pêdiviyên jiyanê bi zehmetî tên bidestxistin. Homen Cezîrî Orient News, Hesekê. Ji deverên cor bi cor ji herêmên Kurdî li Sûriyê me ev hejmarek çalakî û kurte nûçe di vê raporê de ji we re amade kirine, em temaşe bikin. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Kobanê dest bi belavkirina mazotê kir. Her wisa litreyên mazotê bi 20 lêreyên Sûrî tên firotin. Akademiya Yekîtiya Star dewreya perwerdeyê ya Şehîd Rêvan ku bi beşdarbûna 19 jinan dabû destpêkirin bi dawî kir. Şêneyên taxa Selahedîn a bajarê Til Temir sê komîn ava kirin. Her wisa ji bo rêveberiya komînan neh kes hatin hilbijartin. Rêxistina Piştgiriya Kenîseya Denîmarkî ku aniha li herêma Kobanê kar dike, korsa perwerdeyê li ser metirsiyên mayînan û bandora wê li ser civakê ji 14 ciwanan re vekir. Li herêma Til Ebyad piştî rêzgarkirinê û vegera welatiyan, mala gel ku du salan berê ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hate teqandin, ji nû ve hate vekirin. Di çarçoveya kampaniya piştgiriya ji nû ve avakirina Kobanî de, komîteya vê kampaniyê ya Herêma Efrînê, civînek ji hêzên Asayîşa Efrînê re li dar xist û alîkarî ji wan re kom kir. Li Herêma Cezîrê 381 şagirtên zimanê Kurdî yên hersê astan, ezmûnên xwe yên ku beriya demekê dabûn destpêkirin îro bi dawî kirin. Di nava şagirtan de berpirsyarên Rêveberiya Xweserî jî hebûn. Yekîtiya Ciwanên Rojava ya Tirbespiyê, toronvayeke futbolê bi navê Şehîd Cûdî Dilovan bi tevlîbûna çar tîman ku beriya demekê li Stadyoma Bexçe Mezin dabû destpêkirin, îro bi dawî kir. Piştî rizgarkirina bajarê Til Ebyadê êdî hêdî hêdî koçberên wî bajarî vedigerin malê xwe û hinek gel ji wan ji aliyê Tirkiyê mane. Nûçegihanê me Welat Bekir derbasî bajarê Akçikale bû û rewşa wan koçberan nêzik şopand. Em bi hev re temaşe bikin. Zevî doşega welatiyên Girê Spî yên ku li dewleta Tirkiyê bûne penaber. Ev bû zêdetirî heft rojan e ku nêzikî 50,000 penaber li kolan, gulîstan û di avahiyên wêranbûyî de cih girtine. Di rewşeke zehmet û dijwar re derbas dibin li gel kêmbûna pêdiviyên xwarinê û alîkariyan ji bo wan. Rewşeke ne baş û dijwar em derbas dikin. Ev bû heftake ez û zarokan li kolanan xew dikin. Di vê heyva Remezanê de birçîbûn û tîbûn mîvanê me ne. Ji bilî wê zarok nehatin şiştin ji wê demê de û tirsa min e ku nexweşî li wan belav bibin. Birçîbûnê em kuştin. Jin li gel zarokan li kolanan xew dikin. Rewş ne baş e. Ta ku cendermeyên Tirkî danûstandinê wan bi jina re ne baş e. Pişta wan li dîwar e li bendewarî vekirina dergehê Akçekelê di navbera Girê Spî û Bakurê Kurdistanê de ye. Lê ev bû du roj in ku dewleta Tirkî rê nadê ta ku vegerin welatê xwe piştî rêzgarkirina wê deverê ji destê DAIŞ. Em li pêş dergehê sînorî bi Tirkiyê re ne. Ne Tirkiye û ne jî YPG dihêle em derbasî bajarê xwe bibin. Ciwanan xwest ku sînor bi rêke ne rewa re derbas bikin lê ew hatin vegerandin. Em sê sal ne ji malê xwe derketine, ji ji erdê xwe, ji evê xwe derketine, em kî îro derbas bine înşallah ku qapi vebe. Di rona qapi tune. A xwesteka me ku qêpi ji me re vekin, em vegerin mala xwe binêrin hela ka çi çêbû, çi çênebû. Li gorî penaberan ku welatiyên Tirkiye xizanî û hejariya penaberan îstixlal dike ta ku gihişt asteke ne mirovahî. Çavê xwe bibînin ku çawa xew dikin. Kesên ji vê derê hewl didin ku xizaniya welatiyan îstiqlal bikin ji bo berjewendiyên xwe û her jinekê 20 ta 25 lêra didin wan ku zarokên xwe têr bikin. Ji ber vê yekê welatî dixwazin vegerin welatê xwe. Zarokên di buhara emrê xwe de gazinan ji kêmbûna şîr dikin. Ji bilî çetiniya mercên jiyanê, ew fêr bûn ku çawa berpirsyar bin ji jiyana xwe re. Ji bilî vê, ta nuha nêzikî 10,000 welatî li ser sînor di navbera Tirkiye û Sûriye de ne li herêma Ebû Zille, li rojhilatî Girê Spî, li dû wan avahiyên mayînkirî li ser destê DAIŞ û li pêş wan sînorekî ase û girtî nayê vekirin li pêş hêviyên wan. Banga welatiyên Girê Spî ew e ta ku ev dergeh bi rengekî fermî were vekirin ji bo malên wan careke din wan hembêz bikin. Lê dimîne û xuya ye ku êşa va welatiyan ne kêmî êşa heft milyon penaberên Sûrî ye ku li derveyî welat û hundirê wê koçber bûne. Welat Bekir Orient News ji dergehê Akçekelek, Tirkiye. Di dawiya bultena me de dubare kirine ser nûçeyê. Teqîneke xwekujî li navenda asayîşê li bajarê Qamişlo û di encamê de kuştî û birîndar û li Reqayê welatiyên Kurd ji zilma DAIŞ'ê berê xwe didin Til Ebyadê. Salih Mislim li gel Dawud Oğlu Demirtaş dicive û hêzên Burkan li Furat dibêje tewanbarkirina me ji bo parçekirina Sûrî tiştekî ne rast e. Li Qendîlê di navbera PKK û PDK Îran civîn û encamên hevrêziyê û kuştina 42 çeteyên DAIŞ'ê ji nav wan heşt kesên Elmanî li Mûsilê. Belê temaşevanê hêja li ber em gihîştin dawiya bultena îro heta bultena siba her şad û bextewar.